Kobanê yek ji bajarên Rojavayê Kurdistanê ye. Bi qehremantî û mêrantiya zarokên xwe di şer û cengan de navdar e. Ew jî bi peymana Lozanê re kirin para Sûriyê. Ji wê rojê de her xwestine Kobana Kurdan ji kirasê wê rengîn mîna bihara bi gul û nêrgizan biguherin û kirasekî ne li gorî bejna wê bidirûn. Ji cewherê wê yê mirovî, ji paqijiya rih û dirustbûna wê, hezkirin û xwedî çand bikin bajarekî dûrî Kurdayetiyê. Bi hatina Baasên Şamê re ev yek bêtir bû siyaseta helandin û nijadperestî dan meşandin. Welatparêzên ên ku behsa wekhevî yan jî tekoşîna demokrasiyê dikirin dixistin zindanan. Sîstema îstixbaratî rêbazekî avakirina tirsê ferz kiribûn. Di zindanan de pêşengên gel rastî îşkenceyên hov û dûrê mejiyê mirovan dihatin û gelek ji wan jiyana xwe ji dest dan û bûn şehîdên azadiyê mîna Mamoste Osman. Heval Îsmaîl ê ji gundê Donguz sala 1972 an çavê xwe li dinyayê vekirine ji malbatek welatperwer e. Li gorî wê jî yek ji kesên zûtirîn dem ramanên Tevgera Azadiyê nas dike û ji ciwantiya xwe de ked û xebateke bi nirx tê de bawerî û vîneke mezin ya serkeftinê, cewhereke giranbuha ji sincên civakê ya bav û kalan û dilekî dirust wek zelaliya ava Firatê dimeşîne. Çûk bû fêda bû mama. Korê ji min re dike sixrê min ji tema qîzkî min tune bînî qîziko ji min re koran dike. Ku çi sixrê lê hil didime dike. Dorê ber dewî re, dorê ber berxwane, tê mole, li xwendinê xwe dinêrê. Ji xwişk û birayê xwe, ji miletê xwe, ji oponê xwe, ji cîranê xwe gî hez dike. Ku ekser jî ji heval in ku hevalekî dibînî û rihê xwe bi heval in. Ji dev xwendinê ber da ez ê kur girt dest kolî mol girt. Olkolî mol yanî xosekê mol. Derdikeve derve diçû Swêdê digot ez bişixulim. Şixul mekbesê jî fedrokê şixulî li Swêdê. Yanî xwe morxa didî yanî çi gor mezinê morbotê bû nêv birondo. Xwe ser biron yanî ew didî berpirsyarê wan bînî jê tê xwestin çi. Gonin bê yanî badî zewacê zewacî zewicî çû Heleb jî mal bar kir çû Heleb. Yanî çi şoşetî me dikir biron şoşetî dikir erê rê dikire ber me digot bo çişto şoşe mekin bo çişto hûnî yanî rê rast dikire ber me. Û din fikrê xwe ser rêxistinê dimeşî ew dibû. Welkonin bê wê derê yanî holî karî xwe yê mal jî dikir botonê dişixulê bû reîs cûx botonê de. Him karî xwe jî dikir him karî hevalên jî dikir û belkî di hundir kar de jî. Di nêzî ser şixul ser şixul e ku hevalan xeber dida yekî ew kara ber re dida karî hevalan dimeşand. Yanî berî ku em mînak di bi hev de re heval bin nêv karê hevala de bû. Yanî mînak tî destpêkê xortlixê xwe de nêv karê hevala de bû. 27 sal jî nêv kar de bû. Yanî karê xwe destpêkê dikirî li Heleb bûnê ku dem bûne mal ku dikirî karê siyasî dikir. Yanî heval jî pir dihatin, birîndar jî dihatin, ê tevlê dibû jî dihatine cem me. 2004 çû çû Qendîlê. Çû Qendîlê 24 ma birayê xwe Cemîl birîndar bû çû cem. Çû cem û konferanseke xwe jî hebû, PYD'ê bû. Çû û 2007 dîsa çû. Ji ber kêm derfeta jiyanê ya ku Beasa Şamê li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê daye avakirin û bê xizmetguzarî Kobanê dihêle. Ji ber vê yekê heval Îsmaîl tevî malbata xwe berê xwe dide bajarê Helebê. Tevî ku çendîn caran li zindanên Beasê rastî îşkenceyên giran tê ya ku hîna diwarê zindanan şahidên berxwedana wî ye, lê tu carî gav paş ve navêje. Tu carî bîr û baweriya xwe ya serkeftinê qels nake. Bi qehremanî û dirustiya bi nirxên şoreşê re li ber xwe dide. Her li taxên Helebê yek û yek digere. Ji ber ku rojane yan jî rojê çend caran li wan kolanan digere, êdî dizane ku her kolanek çend gav in. Li wir tenê ji bo yek armancê tevdigere. Ew jî ji bo eşqdayîna tevlîbûna refên azadiyê dixebitî. Bi roj li karê xwe bû û bê bêhnvedan ji êvaran heta derengiya şevê wek şaneya hungiv tevdigerî, ev deriyê min û ev deriyê te. Mal bi mal xebat û alîkarî ji bo siwarên cenga rojan û kom dikir. Cesaret û dil ji polat bû. Xof û tirsa ji şofînîzmê tiştê herî dayî bû ku pê bifikire. Li hember xeta xiyanetkaran ên ku hewl dane ku kurmên xwe berdin dar azadiyê, bi helwestekî hişk û xurt bû. Bi avabûna Partiya Yekîtiya Demokratîk re Heval Îsmaîl yek ji endamên wê yên destpêkê yê avakirinê bû. Tevî zor û zehmetiya Baasê jî dev ji karê xwe berneda û dibe endamê partiyê bi ked û xebateke bêhempa. Ev rihê welatperweriyê, raman û felsefeya azadiyê li nava malbata xwe ferd bi ferd diçîne û zarok û birayê xwe tevlî nava refên tevgera azadiyê dike. Piştre jî te dî binê gotî dinê la ev ka dawî çêbû ew çêbû me hewş li mal me giş jinê xwe hişt ber çi ku karî xwe yê siyasî bû dinê la ev ka ma terik adam hatine gund me hekê li gund man hevala jiro bû hevala Simayî got li gund karê te tenê ye ew siftehî me re not paşê hat Îno ke li vi dairê me çû. Çû karê xwe pê re vegerî hat got hevala gotî were hala biçe karê xwe bike karê xwe yê siyasî bike. Em çûn hevala li Eşrefê şiqa dane me em tê de rûniştin neh ma em tê de rûniştin her roj îştîbak bû. Em neh ma li wê darê man bavê min rehmetî nexweş bû ez hatim. Hat serkî li bavê xwe xwe ma dirya min berî Eydî Newroz bû dirya min rûya sê min diya û hat şehîdek ji qolê çêbû şehîd re hatibû. Hat. Hat em daha 15 20 roj vi derê man got walla got ez nikarim. Kaçka me jî yanî berî wê wextê tevê bû. Got ez nikarim bê kar me got walla tu mayî. Got tu vî re bê kar jî ez ê bê rû me ne. Me got ku çi karî heval vê derê dina te tê herî bikî. Bi şoreşa nozdeh Tirmehê re ya ku ala serfiraziyê bilind dike û zordariya Baas ya ku bi dehê salan zilm û tirs li bejna Rojavayê Kurdistanê pêçaye êdî bi dawî dibe. Êdî dem dema azadiyê ye û Kobanê serkêşiya vê dîlanê dike. Ji bo şehîd Smaîl, Smaîlê Kobanî, bavê Xelîl, me em zû de me hevdu nas dikir. Şehîd Smaîl nod û sisiya min ew nas kir. Mala wan li Helebê li ser kêş bû. Taxa ser kêş çêrokekî wî başqe heye. Hema jêr digotin taxa Newroz. Heval Îsmaîl kedkarek bû, welatparêzek bû, fêdekarek pir mezin bû û bi kedê xwe jiyan dikir û bi kedê xwe jî welatparêzî dikir û kedek pir mezin jî, êşek pir mezin jî Şehîd Smaîl di nava kar, di nava civakê de li hemberî rejîma Be's jî dî. Grûpekî wî hebû. Grûpên yanî kedkar bûn, bi hev re kar dikirin, bêton lê dikirin. Û him berpirsê va kedkara bû û di eynî wextê de jî. Ev kedkarê ku qederê deh duwanzdeh kedkar bûn, weke grûpekê, grûpekî kedkar me bi aliyê rêxistinî de ew rêxistin kirin. Ez jî niçûbûm wê derê, min zêde tax nas nedikir. Lê hevalê Smaîl pir bi me re bû alîkar. Ji ber him di asta welatparêziya xwe de pir baş bû, li pêş bû û çiqas malê li wê taxê hebûn aliyê Çayê Newroz an Mesakên an em bêjin Heyderiyê wê Şêx Xidir wa mentiqê pir bi dest û kedê vana hatibû lêkirin. Ji ber wê jî Şehîd Îsmaîl di nava civakê de him bi welatparêziya xwe û him bi kedê xwe dihate naskirin. Lê naskirina me bi heval Îsmaîl 2002 li Heleb. Dema em li Helebê me xebatê ciwana dikir, me naskirina me bi heval Îsmaîl hat çêkirin. Di riyan welatparêzan da naskirin ku heval Îsmaîl heye, cebhewî bûye, çi navê cebhewî ban dikirin, bi kar danîn. Zirûfê xwe yî karkirina malê di kar dikir, di xebatekî di kar kiribû. Karê malê dikir, karê înşaata ma înşaata dikir, yapiyê di kar dikir. Zirûfê malbatê ê meîşetê zarokî hûr bûn. Yanî roj roj bi roj cana nedihat malê xwe. Roj noj derva bû. Di hemî îmkaniyatê xwe de dida tekoşînê ji bo tekoşîn pêş dixist û mala wî wek em wek biryargehekê wek qarargehekê bû. 2003 zirûfê Rojava hinkî guhertin çêbû. Di wan guhertina de car dî her kes zirûfên zehmet ê herî zehmet tekoşîna me de di Rojava de wan sala bû. 2003 heya 2011. Heval Smaîl rojekê jî şûnd neda. 2012 carek din Heval Smaîl li Kobanê me bi hevdor kar kir. Heval Smaîl carî têkoşîna xebatê xwe yê rêxistinî ê Tevdem û PYDê wê çaxê PYDê bû, Heval Smaîl dewam dikir. 2013 dest pê kir berî êrîşa ser Kobanê. Carî Heval Smaîl di xetê pêş de di nava qotê YPG'ê re di nava dikomoziyê de şer cihê xwe dikir. Û li wê dekê her dem lê pêş bû. Digot em têkiliya ereb kurd gerek em xurt bikin. Em bi em bo ereb bi hevdûr bir jiyan bikin û xeta me xeta erebê gerek em hêr biçin nav xebatê em biçin asayîşê xwe nav ereba re. Gelo bi hêviyê mezin digot em gerek Sirrîn rizgar bikin, em xwe bigihînin Sirrînê, em xwe bigihînin Minbic, xwe bigihînin Tabqa, Reqa. Gerek em van têkiliyê xwe xurt bikin û em bi asayîşê xwe bibin dema pêş ku rava bikin. Belê Smaîn yanî dema ku em behsa welatparêziyê dikin, fedakariyê dikin Şehîd Smaîn tê bala me re. Bi sekna xwe, bi hevalê xwe re, nîqaşê xwe, berxwedariya xwe. Dijî asteng kur zehmetî bû digot ez ê cî xwe tê de bigirim. Demê ku hevalekî digot bi şev meselen nexweşiyak çêdibû, xemsorek çêdibû, digot ez ê li şûnê cihê xwe bigirim. Û rixm ino rêveber bû jî. Yek ji rêveberiya asayîşê bû. Hema xwe di wê di rêveberiyê xwe endam didî, xwe şervan didî. Digot em hatine welêt biparêzin. Em hatine yanî merhelekî hesas re em derbas dibine. Ji ber hebûn û tunebûna me di vê deqê de. Me gelekî bi hev re jiyan kir. Heval Îsmaîl got demê bi şev nobet çêdibû, ew mewzû çêdibû, nuqte çêdibûn. Got me digot hevalekê me digot ez ê herim. Me digot heval tu heval astê rêveberî de tu karê te xebatê te te bike digot na ez ê cihê xwe bigirim kêleka hevalê xwe. Yanî ji me re wek mînak bû di hindir nav hevalê ji me re me jî qederekî hindik bû. Lê hema bi wê seknê, bi wê moralê, bi wê ehlaq, bi wê uslûb û wê cesaretê dihîşt moralê bide hevalê xwe. Yanî me ji hevalê Îsmaîl me moral digirt. Tedî êrîş vê demê dawî çete şikestin. Tax tax paş de diçûn. Me jî ciyê xwe digorî em gav pêş de. Gava yekemîn got me nuqta digorî pêş de digot ez herime nuqta yekemîn e. Yanî xwe tim di astê yekemîn de dît digot ez herime nuqta yekemîn e. Me got heval Smaîl cara yekê tu çûyî bira cara din em here hevalê din re digot na. Ez ê herim. Ez ê di nuqtê yekem de ciyê xwe bigirim. Min soz daye. Min mal mala xwe, aîla xwe bi rixm zewicî bû, zarokê xwe bû, digot min soz da zarokê xwe, min soz da şoreşê, min soz da seroketî, min soz da şehîdan. Got ez ê parastinekê bikim. Demê ku ez hatim û min kedek neda, parastinek neke ez çima mame. Di vê demê de heta bajar rêzgar bû, Heval Îsmaîl di xeta yekemî de bû. Teben wek esayîş a, ne hêzê eskerî wek esayîş 40 erkê wî li ser milê me diket. Smaîl di astê yekemîn de bû ciyê xwe dibî. Bi hevalan re nîqaş dikir, moral didane hevalan. Heta ez mînakî wî bêjim, ez rojekê hatim mirî heval Smaîl bedlêkek kirî di metbexê de xwarinê şê dike û feran dişê. Min got heval Smaîl ka karê te ye? Got wele kar va jî kar e. Got hev em kar bikin hemû kar wek hev ye. Di pişt re heta Kobanê rêzgar bû got em derkevin nuqteyê xwe li Burda deynin wek mexfer, wek nuqte deynin. Berî ku pêşniyar bikin û nîqaş bin heval Smaîl destê xwe rakir got ez yekemîn ez ê derkevin nuqta xetê Kurda. Baba me re Henûn bû, bi nefs loqin çî me re sert bû. Nadixwest em şaşetiya bikin. Carna pêşî me disekiniya ji ber ku em diketine şaşetiyan. Tim dixwest ku em ew bixwînin yani ber ve zanistê herin. Tim pêşî me yani bi ewê xwendinê vedikir digotin bixwînin ya misteqbelê we vir de ye. Zaten me ya xwend me hineka temam kir hineka nekir. Teamulê wî bi dê min re rind bû yanî bînî hevalo bûn bi hev re yanî ne ku silta ser dimeşand silta ser no dimeşand bi wekî wek hev bi hev re jiyan dikirin. Û wekî dinê jî gotinê dikir ew dikir digot ew carekê min dît ser telefonê şûrê dikê û gotinê wî tim balê min da ma. Got em heya negihîştine astê şehadetê, me ji bo vî welatî tiştek nekiriye. Di berî şoreşê de di Di zerfî û zehmetî hebû, girtin hebû, girtin di hêlê rejîmê de hebû, karê xwe berdewam kir. Piştî ku şoreşê nozdehî têrmehê jî hat bajarê xwe Kobanî, tekoşînê xwe berdewam kir. Yanî tekoşînê xwe berdewam kir û cara jî gav paş de bernegerand. Di rizgarkirinê Kobanî de wî cî xwe girt, yanî cî xwe girt di refê hevalê me yê YPG'ê de. Ti carî jî yanî li Kobanî ma, ti carî neçû yanî neçû dernekete derekî dervayî Kobanî. Ji ber girêdanî wî û fikrî fikrî rewanî wî pir kûr bû. Ew tişta jî hişt ino ew xetî wanî ku berê dest pê kirî berî şoreşê di hundir şoreşê de berdewam bike. Di wê demê de demî piştî ku em vegeriyan piştî ku Kobanî rizgar bû. Di wê demê de dîsa cî xwe girt yanî cî xwe di asayîşa de jî girt. Heval Îsmaîl bi rêzgarkirina Kobanê re Kobana Kendal û Arînan û bi hevalên xwe re bi rihê şerê gelê şoreşgerî dest bi avakirina hêza hundirîn dikin ku gelê Kobanê ji derba piştê biparêzin û dibe rêveberê asayîşê. Bi şêwazê xwe yê nerm û hezkirî tijî evîna welat, evîna hevaltî, dibû hevalê her kesî. Di dilê her hevalekî xwe de bawerî diçand, hêvî mezin dikir, bi rihê fedekarî nêzî hevalan dibû. Ti carî feraseta endam û rêveber li ba wî tune bû, tenê hevaltiyeke rast û durist. Ji malbatê bêtir ji hevalan, ji dostên dozê hez dikir û hemû wext û dema xwe ji bo ked û tekoşînê vediqetand. Xwe her tim wekî xebatkarek di xizmeta civaka xwe de didît û ji bo doza azadiyê û şopandina xeta pakrewanan tim û tim xebata xwe hindik didît. Cihê moralê bû, morala xwe ji şehîdên nemir ên ku axa welatê xwe bi xwîna xwe av dane digirt. Ku bikaribe hinek ji deyndariya şehîdan bide, xwe her li çeperên pêş didît, li rex şervanên berbanga azadiyê û kobana xwe diparast. Û ji rêxistinê re berê hezirkirî bû. Me got silûka xwe, sekna xwe nav civakê de dihate qebûlkirin, gîş cihê rêz û hurmetê bû. Ew nasekîne, hereket nas kiribû. Wî rihê Apociyê mesil dikir. Fikr û felsefa Rêber Apo bi temamî temsîl dikir. Yanî xwe diteeband. Xwe pir diwestand ku heya fikir bi temamî bînê cih. Heya derdor şik û guman li ser sulukê wî tune bin yanî. Xwe pir diwestand. Yanî berê fikir di mal de me got, di mal de hundir mal de çand, di nav zarokê xwe de çand. Pir milet hebûn, însan hebûn. Digot Ebû Xelîl zaroyê me, zarokê me tevî dike, wê rokê zarokê xwe jî tevî bike, rokê birayê xwe jî tevî bike. Digot birayê me herekeke hane pak e, fikrekî hanî pak e, ti hereke, ti partî me hanî xweşik nedîn. Yanî Eger birayê me bin ger ez tevê bibin. Heger zarokê me bin ger ez tevê bibin. Dayî Sandilî wî di civakê de, di wê taxê de bi rêbazekî hadî û nerm ne însanekî înfîalî bû. Wî jî hişt ino ku di nêv wî gelî de were hezkirin. Demê ku diçû civîn jî çêdikir, demê ku diçû karê rêxistinî jî dikir, heta pêkhatî bîrê jî dîsa bawerî pê dikirin. Yanî cî însanekî di nêv civakê de cî bawerî bû û helwestê xwe yî Mirovatî pir hebû yanî. Di şeveke xedar de hêv û stêrkan jî agahî nedabû. Erd, ezman û gerdûn sakîn mabûn. Gerîna erdê li derdora tavê jî rawestîbû. Di kêliya dem dikeve xewê, komên tarî ji aliyê derî û Sirînê ve bi xapanek mezin ku cilê şervanan li xwe kiribûn, êrîşî bajarê milîtanan dikin. Dixwazin tola têkçûna xwe ji zarokên Kobanî yên bêguneh û ji sivîlan rakin. Heval Smaîl bi dilwêrekiyeke xurt tevî pênc hevalan li ber dengê bavê Xido mîna Derwêşê Evdî bi hewara Kobanê ve dikeve rê. Bi sozdariya bi şehîdan û gelê xwe re dixwaze tariya xwe li bedena Kobanê dipêçe biçirîne û nehêle kes şefaqa azadiyê ji Kobanê bidize. Şeva 25 Hezîrana 2015 li ser riya Kobana Delal di benda kontrolê ya gundê Berx Botanê ji wir dikevin şopa çeteyan û li Kobanê li hember komên çete û terorê dikevin şer û cenga giran û bi qehremantiyeke bêhempa heval Îsmaîl û rêhevalên wî dikevin riya pakrewanan û Îsmaîlê bi keda xwe ji Helebê heta Kobanê nexşeya azadiyê xêz dikir, îro ev yek têrê nekir û êdî şehîd Smaîl ketibû ferqê ku nexşeya Kurdistanê tenê bi xwîna zelal tê neqişandin û soza xwe bi şehîdan re tîne cih û dikeve nava civata pakrewanan. Tu kedkarê kedê bû, tu xemxurê xêrê bû. Tu qasid ê jînê bû Tu pek rewan Elî bû Tu pak rewan Elî bû Agirê dil sar nabe Rêya me şeqot nabe Buhar bê baran nabe Navê te ji bêr nabe Navê te ji bêr nabe Agirê dil sar nabe Rêya me şeqot nabe Buhar bê baran nabe Navê te ji bêr nabe Navê te ji bêr.